Vladimir Putin Serokê Rûsyê projeyê rêkeftinekê di navbera Rûsyê û Sûriyê derbarî firehkirina bingeha deryayî ya Rûsyê li bendera Tartusê îro pêşkêşî Encûmena Doma ya Rûsyê kir. Encûmena Doma di daxuyaniyeke xwe de diyar kir ku proja wê rêkeftinê bi derbasbûna gemiyên Rûsî ji bo nav derya û benderên Sûriyê de ye û ji bo berdewamiya kar û îmzekirin li ser wê projê li Encûmena Doma, Putin cîgirê Wezîrê Perevaniyê li Rûsyê Nîkolay Bankov weke nûner ji xwe re di nav Domayê de bi kar xist. Ji aliyê xwe de Serokê berê yê Desteya Erkanên Hêzên Deryayî yên Rûsyê Emîral Vîktor Kravşînko di hevpeyvîneke rojnamevanî de got ku ew proje wê navenda piştevaniya lojistî li Tartusê berfirehtir bike û ew yek wê karînên hêza deryayî ya Rûsyê û bingehên Moskowê di Derya Spî de bi giştî bihêztir bike. Li aliyekî dî Dîmîtrî Bêlîk nûnerê Berlemana Rûsyê ji karûbarên Sûriyê re eşkere kir ku gemiyên cengî yên Rûsyê yên li beramber beravên Sûriyê dimînin wê li cihê xwe bimînin ta demeke nediyar. Bêlîk herwiha amaje kir ku ew gemiyên Rûsyê bi dehan gemiyan li xwe digirin ku bi mûşekên kalîber yên bi bask amadekirî ne ku bi mebesta şerê dijî DAIŞ'ê hatibûn amadekirin. Bîlîk got jî ku beşdariya wan li Sûriyê mîna eniyekê ye ji bo rûbirûbûna terora navdewletî û wiha terorîstên DAIŞ'ê nikarin di deryayê re derbasî Sûriyê bibin ku gemiyên wan li wir dimînin ku ji ber wê yekê ew neçar in gemiyên xwe berdewam li Sûriyê bi cih bikin. Şêrîn Kîlo Ark.